Şevîda min xew nedî tenê mame ew ez bêxwedî. Ve şevîda min xew nedî tenê mame ew ez bêxwedî. Ez çi bikim ku darim du ser te da yar nedî, du ser te da yar nedî. Xewne xewne kuro xewne evîna dilê min germe. Ez çi bikim ji vî halê xwe ne teşiye ne jî tewne. Xewne xewne wala xewne evîna dilê min germe. Ez çi bikim ji vî halê xwe ne teşiye ne jî tewne. Roçu eske sare li xerîbîn min êvare. Roçu eske sare li xerîbîn min êvare. Ewran girsî baran barî bê te jiyan li min sare, bê te jiyan li min sare. Xewne xewne kuro xewne evîna dilê min germe. Ez çi bikim ji vî halê xwe ne teşiye ne jî tewne. Xewne xewne wala xewne evîna dilê min germe. Ez çi bikim ji bo halê xwe ne teşiye ne jî tewne. Tu jî zanî mirin heye bila mirina min ji bo te ve. Tu jî zanî mirin heye bila mirina min ji bo te ve. Wekî kewî bêxwedî me qebe qeba mil dû te ye, qebe qeba min ji bo te ye. Xewne xewne kuro xewne evîna dilê min germe. Ez çi bikim ji vî halê xwe ne teşiye ne jî tewne. Xewne xewne wala xewne evîna dilê min germe. Ez çi bikim ji vî halê xwe ne teşiye ne jî tewne. Spas. Gelek spas. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja û bi rûmet li ser navê ekîba Rengên Hunerê em dibêjin dema we gelek gelek xweş bî. Ji ber ku îro ez hinekî kelecan im, ji ber ku îro mêvanekî min dengxweş, dengzîz, di aliyê hunerê de malbat hemî hunermend e. Amûrên xwe ew lê dixin, stranên xwe ew dibêjin. Îro ez bim ji şûna we, ez ê mifteh li derî bixim û perdê jî bikişênime ber pajê. Kesekî heyanê ku bername biqedê kesek bila neyê hindirû. Ji ber ku îro Seyîdxan Roj mêvanên min e, Tu gelekî bi xêr û xweşî li ser sera li ser her du çava te hatî. Ser çavê te ser gula min her herî gelek spas. Ê heva Seyîdxan gelo ka êdî em hinek bila temaşevanên me em zanin hinek te nas dikin lê belê bi naskirina te tenê ne bes e. Ez dixwazim îro Seyîdxan Roj kî ye, çi ye, çi dike, wê çi bike yek ya di diwa gelek gelek derbasî bê te di demeke nêz de Te qezak te derbas kir, ez hêvîdar im ku tu baş bê, te em neşikandin ku îro haytî bûyî mêvanên bernama Rengên Hunerê. Bi rastî te bi xwe rengekî dî li bernama me te lê bar kir. Em gelek gelek spas dikin. Heval Serhat, tu jî gelekî bi xêr û xweşî ser sera ser çava hatî. Heval Mehsûm, tu jî gelekî bi xêr û xweşî. Ev her du jî layê te ne. Belê. Kî kêm e ji govenda me? Keçik kêm e û hevjînam kêm e. Ez hêvîdar im ku di pêşerojê de em wan jî wilo malbatî em wilo bernameke xweş em çêbikin. Belê Heval Seyîdxan, neka êdî em hinek li te guhdar bikin, kerem ke. Di warê muzîkê de ez nêzikî neh deh salî di dilê min de wek nexweşînkî bû. Rehma Xwedê li miriyê hazir a li wan be jî rehmetiyê Şiyar Salih ewana dem bi dem ez diçûm gem min sazê ji wan digirt. Piçûk bûm. Belê. Sazduş hebû îca çembilî wî zêde dirêj bû destê min nedigihîşt yekê werhasil. Bavê min dayika min bavê min rehmet kiriye. Rehma Xwedê li wan be. Îca ku melodî dernediket holê Digot te mêjiyê me bir. Ew radizan bi şev dîsa tinga tinga min bû. Heta ku melodî derket holê hêja wan digot ji bîne ji me re hinkî tingir bingir bike. Bi wî awayî heta 79 nava 80 demekî Ez û rehmetiyê Saleh bi hevdu re şixulîn. Rehmetiyê Şiyar. Rehmetiyê Şiyar jî yanî baş hevdu nas dikir, têkiliyê we hebû. Belê. Berî herin derva ez şixul 79 80 ez çûm Stenbolê îdî. Belê. Berî herin derva me li Stenbolê hevdu didî carna em diciviyan. Baş e mamoste yanî em ez dixwazim belê temaşevanên hêja gava din mamoste Seyîdxan li baxlamê dixist, baxlama cî guhert, qanûn me danî wê derê, dem bi demî li gor stranan em em ê amûrî cihê amûrê xwe biguherîn haya we jê hebê. Mamoste can mesela ez dixwazim wilo bi malbatî hûn bi hunerê re eleqedar in. Yanî ev eşqa hunerê, ev kelecana hunerê, ev wer wilo ez bêjim çi hest in yanî ka wa hesta ji temaşevanên me re ez dixwazim tu wa parve bikî. Wan hêsa ji berê de dem ji bûna ku di rehê min de heye yanê min heta îro her siya jî zaningeh qedandin min ji wan re negotiye filan tiştê bixwînin li ser filan tiştê bisekinin. Mesela Serhat elektrîkê qedand hat TEDAŞ'ê staj bivîne li wê Midurê wan dibê tu jî wek bavê xwe lê dixî divêjî. Ew jî divê hindik sazê dive lê dixe divêje dengê wî jî tije ye. Ê divê îşê te çi ye, karê te çi ye li elektrîkê. Unîversîta didî ez çû îşte konservatuarê qedand wî jî. Ê baş e saeta we xweş. Mamoste mesela dema ku ez bêjim ev zarok piçûk muheqeq yanî ji te feyz girtine yanî bandora te gotinên te. Mesela ji bilî hunerê ez bêjim di jiyanê de çi dî meriv şa dike? Ku huner di jiyana meriv de nebe tiştekî dî meriv şa dike gelo? Ew nêhêrtina însan e, min şa nake. Ez bê hunerê nikarim bijîm. Ez jî wê dibêjim. Mamoste can, Hela bi Xwedê îro heta jî min werê tu çiqa nexweş bê jî ez ê çi tûrikê te de heye tê hemî vale bikê û paşê here. Ma me te anî ji bo sohbetê mamoste can. Ser çavê min. Wey ser û çavê te di nav wa gulê bên xweş de bê. Fermo. Bayê welat şêrîn e, ez son xwarî me. Gel pê min raz nekim lê cardin rêwî me. Li bo me ew derd û kul gelek dikişîne. Bê welat ez sêwî me, dayê welat şêrîn e, dayê welat şêrîn e, welat şêrîn e. Bê welat ez sêwî me, dayê welat şêrîn e, dayê welat şêrîn e, welat şêrîn e. Wek dayikê lawij dil te min kir zava. Te zar û zê çampir kir xênî kir ava. Te gelek malan bar kir gelek şêwîşan. Dayê welat newazat, dayê welat şêrîn e, dayê welat şêrîn e, welat şêrîn e. Dayê welat newazat, dayê welat şêrîn e, dayê welat şêrîn e, welat şêrîn e. Şiyar me ez bê welat naxwazim jiyan. Ew ê dayika me hemû lawê me Kurdan. Ti car ez wê naxînim ser zar û ziman. Navê wê ye Kurdistan, dayê welat şêrîn e, dayê welat şêrîn e, welat şêrîn e. Navê wê ye Kurdistan, dayê welat şêrîn e, bavo welat şêrîn e, welat şêrîn e. Erê Xwedê şêrîn e. Walla şêrîn e. Ji şekir jî şêrîntir e. Belê. Gelek spas, gelek spas mamoste Seyîdxan. Ê deka êdî gelo tenduristiya te çawa ye? Yanî te me got, me qal kir bi di demeke nêz de te qezake cidî te derbas kir, gelek gelek derbasî bê. Ez hêvîdar im ku hêdî hêdî êdî tu bi ser xwe ve tê. Ka hinek em wê jî ji devê te em bibihîzin. Ji ber ku temaşevanên me Anha yê bêje ya hevalê me mamoste Seyîdxan nexweş xist û deng ji wî derneket. Ka kerem ke. Niha dibe ya 20 li min ketiye. Di not 89 de li Stenbolê min dîsa qezakî mezin derbas kir. Ez deh ro bêjin sikratê de mam. Demekî dirêj min hunerê nekir. Piştî wî 2005 de ez hatim Amedê. Dema hatim Amedê mala te wan tev ava. Çand û hunera me Dîcle Firatê Elûyê min têkiliyê xwe danî û hinkî xebata me kir. Piştî wî bavê min nexweş bû li vê nexweşxaneyê ez diçûm dihatim pê eleqedar dibûm. Werase wî rehmet kir. Piştî wî tê bêjî hewqa tişt çawa hatin serê te. Ji we û hevalê xebatkar tev dûrtir be. Kanserê ketim. Nêzîkî heşt sala. Te tekoşînek da. Tekoşînek da me bi hevdû re şer kir. Û tu bi ser ketî. Min wê hişk kir. Ez ê kevanekî vekim. Ji ber çi ye ev qas bûyer hatin serê te û tu yanî bênezer pir baş î, hemî bandora vê hunerê ye. Ez bi xwe di wê baweriyê de me mamoste. Rast e dem. Heke ku ev huner mesele ew hestên xwe, ew jiyana xwe, ew rû devlikeniya te ku te ne ji vê hunerê bigirtane bawer bike, merivê du sala de têk herane. Rast. Yanî ax û ox û kuf û pif me diçû. Yanî ez dibêjim hewqa bandora hunerê heye ku meriv karê yanî çiqa karibe bijî meriv dikarê. Ez bi xwe di wê baweriyê de me. Nizam belkî ez. Nana rast e dema wî nexweşînê de min hêstê min ez dibêm nizam daha zêde bû min stranê gelek xweş nivsand. Di wê pêvajoyê de. Ez vala nesekinîm. Ê piştî wî em çûn Dêrsimê me got cî miya me kamera bi xwe re biribû em qilîba duyemîn dilê me hebû em bi wê bikişînin. Belê. Wala hevalê me herhalde qamçiya zêde li hespê xist me avêt Hespê we jî rewan bû. Rewan bû me avêt newalê. Niha parsiyê min çar hevî şikandîne yek jê platînî wişkiye ye. Dema Li wê me qeza kir me birine ew ê ew Elezîzê. Nexweşxana wê dirê Aq Aqdenîzê çê. Ne Dîcle ye. Na na. Çi ye wala nizan. Ha Firat Firat. Firat Firat. Firat e. Li wê nivîs bi ambulansê manê doktor nivîs dinivîsîne divê nedin meşandin. He. Pişta min de pirsgirêk şikandine bû. Dema didin meşandin Ew damar mamar tev dike giranî tê serê ana ewa herî mezin pişta min daye. Pişta te. He. Lê ez baş im. Erê erê. Ez baş im. Ez baş im. Ew Tu weke fîtî maşallah. Em ê viya jî derbas bikin. Bê nezer be. Ê baş e mamoste can yanî te di wê pêvajoyê de jî di wê pêvajoya xeter de ku heke şûna te hinekî dîbane ew qas bûyer hatin serê wî wellahî zû de ew xwe bi xwe xwe bikuştane. Demekî bandora wê çanda qedîm hewqa li ser te heye ku ewqa hêz û quwet û enerjî û moral daye te ku îro tu hatî bûyî mêvanên bername Rengên Hunerê. Em gelek spas dikin. Mamoste Cadik ha êdî wilo bi axaftinê wextê ku me ev anî bizanibe stran e. Kerem kir. Dayê sîrê pir jar û mezin. Dayê sîrê pir jar û mesî Te bor spî kir jî dibin desî Dayê sîrê pir jar û mesî Te por spî kir jî dibin desî Nehme temamî te min hilgirtî. Êş û elem te min hilgirtî Şîrê te spî yadê naçe ji bîra min Bad çim şoreşê dayêt bi dîl xêra min Herre şoreşê herre kurê min Herre şoreşê herre berxê min Li te helal be lawo şîr û berê min Li te helal be berxo şîr û berê min. Van derd û kula te min xwedî kir Ji boy derd û kula te min mezin kir Bi van derd û kula te min xwedî kir Ji boy derd û kula te min mezin kir Gava nexweş bûm te hêsik dibarî. Ax û fîgan û qêrîn û zarîn Şîrê te spî yadê naçe ji bîra min Xwe diçim şoreşê dayê bi dîl xêra min Herre şoreşê herre kurê min Herre şoreşê herre herre berxê min Li te helal be lawo şîr û berê min Li te helal be lawo şîr û berê min. Derg û çavala hûn bêjînin Li hawirê min gula biçînin Ser tabûta min hûn bireşînin Şîrê te spî dayê naçe ji bîra min Vatişim şoreşê dayê bi dîl xêra min Herre şoreşê herre kurê min Herre şoreşê herre herre berxê min Li te helal be lawo şîr û berê min Li te helal be berxo şîr û berê min. Gelek spas, gelek spas. Xweş. Mamosta Seyîdxan çima halo zû xilas bî ev stranên xweş? Anha ev repertuara te bi rastî jî gelek gelek xweş e. Mesela ev repertuar ez bêjim pir kêm êdî tê xwendin. Mamosta çima gelo? Yan divê meriv hinek di alî modernîte mesela aniha roja me ya îroyîn de hunermendên ku aniha mesela ez bêjim bi çand û hunerê eleqeder dibêje yew ka êdî ji wayên klasîk ka hinek bela xwe ji we vekin hinek modern em hinek modern bibin. Yanî dema ez dibêjim jî ez hinek wilo ez li hevdû dizîvirim. Mamoste can ev repertuar pêwîst e ku ev reh divê her tim zîndî em bigirin. Belê. Bi taybetî jî ji mesela hunermendê wek we ez bêjim pêwîst e ku ev repertuar herdim zindî û nê ji bîr kirin. Kedeke, emek, xwêdan û ez bêjim bedelek mezin hatiye dayîn. Ji ber wê sedemê pêwîst e ku ev repertuar her tim zindî be. Kerem ke êdî tu di derheqa modernîte û klasîk de tu çi difikirî? Na bira temaşevanê temaşevanê hêja bira me biborînin ez serî de lêborîna xwe dixwazim. Nêzîkî 20 roye ez ez û te li hev digerin. Belê. Du sal e ev germ mesela heta ez sax bim ji ber wî nexweşînê tav ji ma qedexe ye. Belê. Îca ev du sal e tiştek din ê derket ew tansiyona min dikeve çara pênca mesela ez çok bidim û ez dema radibim hişê min diçe. Zêde jî germ e em li ser vê repertuarê em qe nexebitî em bêjin. Û kêmasîkî me hebe em dîsa bêjin lêborîn. Mamoste estağfirullah kêmasiya çi? Êca te behsa strana kir, stranê berê rehekî cuda bû. Bi sedsalan ew stran tên xwendin. Em bêjin. Stranên wek ê Mehmed Şêxo, Aylê Gulê, ê Rehmetî Aram bi sedsalan ay Dîlberê. Pir mînak dikarî pir bidî. Ev strana gava dî te gotî Mamosta Seyîdxan ez barim em jî ya rehmetiyê Şiyar bû. Şiyar Farqînî bû. Eh. Belê. Ew awî bû dayê welat şîrîn e. Dema ku meriv bi îro meriv civakê hinek pênase bike ev ruh ji xwe anha di vê pêvajoyê de girîng e. Belê. Ev rihê van strana, gotinên van strana, melodiya van strana ku tu ji min bipirsî her tim derbasdar e û bi taybetî jî di vê pêvajoyê de ev ruh lazim e. Belê. Ji ber ku civak hinek wek tarmekî lê hatiye mamoste, wek tarmekî lê hatiye. Yanî ne di aliyê hunerê de pêşketinek xweş çê dibe, Tişta ku tê çêkirin jî meriv nizane çi navî lê bike, ne ku em piçûk dibînin. Kedek heye lê kedeke ji bo çi ye, ji bo kî ye? Yanî divê meriv ku dema ku meriv destê xwe bêxe bin guhê xwe de mamoste Seyîdxan, divê meriv zanibe ka meriv çi bêje ne wisa ye. Lê ew destê ku diçine ber guh yanî li gor min ne ji bo wî diçe ji bo hinekî dî diçe. Yanî ji bo hesabên wî hene, dosyayên wî, berjewendiyên wî hene. Yanî me gawadî me qal kir îdî em naxwazin van tişta dubara sedbare bikin. Ji ber wê sedemê ez her tim van vê repertuarê mesela koma koma berxwedan mamosta tu dizanî. Mesela îro ku ez bim ji wê muzîkê pêştir ez bêhtir ez ê birhê bidime ser wê muzîkê. Yanî ji ber ku ciwan dibêjin di kuç û kolanan de Yanî her îmkan û derfet ji aliyê sîstemê ve tê dayîn. Yanî ji bo ku were asîmîlekirin, were bişaftin û were were tinekirin di aliyê mejî de bihelîne her îmkan û derfet hene. Ya herî girîng ew e ku meriv vî rihî careke dî meriv zindî bike, meriv careke dî vê vî rihî meriv di nav civakê de bidê belakirin, bidê hezkirin. Yanî li gor min. Niha te tişkî pir xweş got. Kerem ke. Biborîne. Ciyê ku em lê dijîn pêvajo pir zû tê guhertin. Em tev em tev zanin bira hevalê hunermend jî şaş fehm nekin. Li gora pêvajoyê stran tê nivîsandin. Hema her tişt tema xwe de xweş e. Di cî de xweş e. Di wextê xwe de xweş e. Ev mesele şervano çêkirine ew ya tu dikarî sed sal guhdarî bikî. Heta heye. Mînak ne wisa ye. Yanî dibêjin ya her kew di delavê xwe de avê vedixwe. Yanî mesela vê pir girîng e mamosta. Ji ber wê sedemê ez dibêjim anha pêvajoya ku em tê de yanî rihekî wiha pêwîst e. Deka êdî em Em strakê Farqînê bixwînin pir kem ne ew jî. Tu min mijûl dikî. Ji bo ku deqene strarekî kêm bixwînî. Kerem ke mamosta. Toba Eyşe. Her tobe tobelê toba Eyşanê vay Her tobe tobelê nav û nîşanê vay Her tobe tobelê toba Eyşanê vay Her tobe tobelê nav û nîşanê vay. Bejna Eyşanê lê şkela Silîva vay Bejna Delalê lê şkela Silîva vay Posta lê dikin lê şagird pîva vay Posta lê dikin lê şagird pîva vay Bejna Eyşanê lê sade ji zîva vay Bejna Delalê lê sade ji zîva vay Hey tobe tobe lê toba Eyşanê vay. Hey tobe tobe lê nav û nîşanê way. Bejna Eyşanê lê ji tova bajê re way Bejna delalê lê ji kela bajê re way Hosta lê dikin lê şagir dijmêre way Hosta lê dikin lê şagir dijmêre way Bejna Eyşanê lê sade ji zêre way Bejna delalê lê sade ji zêre way Hey tobe tobe lê toba Eyşanê way Hey tobe tobe lê nav û nîşanê way. Mamoste ev ev stran ya herêma Farqînê ye. Di wê de hinkî şaşîtikî çêbû. He tişt nabe. Ev di govendê de ev dema ku hîn ev amûr û teknîk û meknîk zêde bi pêş neketî di govendê de digotin lê divegerandin. Ev ya Şimlanê digotin mesela li ba me ya Dondirxan em dibêjin. Bi wî awayî dileyîstin. Ya li ber birûrê ya jî li hevdû dizivartin. Wî awayî dileyîstin. Yanî ev bi taybet strana Farqînê. Belê. Mamoste can mesela dema ku tu strana ez bêjim helbesta tu helbestên klasîk lê dikî dinivîsê yên nûjen tu lê dinivîsê tu mesela tu bi çi ewka tu dinivîsê bi çi şêweyê? Yanî ez bêjim stranên ku tu lê dikî, tu bi xwe tu dinivîsî. Belê. Yanî maqam û gotin hemiya tu lê bar dikî. Belê. Muzîka wê. Belê. Yanî tu jî modern difikirî yanî? Na. He. Na. Lê? Na ez zêde modern nafikirim. Klasîk. Klasîk. Belê. Derwarê ewê de jî ez bêjim zêde notayê em bêjin çar bi çar bi kar tînim pirî jê Zarok dibin alîkar û hinek stranê min hebkî di heb jê notayê wan Seyda lê xist muzîka min. Seyda Perînçek. Yanê melodî ez Dafirînî? Ew nota wî dinivîsîne belê. Mamoste Seyîdxan, yo ez nizanim wext çawa derbas bû. Dibêjin dema we pir hindik maye. Ez ê xatirê xwe bixwazim. Belê. Beriya ez xatir bixwazim. Gotin ne te, peyam ne te, tiştekî ku tu bêjî, kerem ke ji temaşevanan re ji me re bêje. Ez ê xatirê xwe bixwazim, spasiya we bikim û em ê berdewam bikin. Bi yek govendê. Di serî de ji te re û ji hevalên me yê tev xebatkar re û ji televîzyona me re, kedkarê me teviya re û ku me we me layiqê vê derê dî gazî me kir, bi me re vî bernameyê parve kir. Ez gelek gelek spas dikim. Xilas. Demê Na hê karê me berdû heye em ê hinkî Yani demê pêş mesela me ev hê lê lê ye. E e. Ez hinek bi rastî ne ku sekinî bûm na mamoste berê Xew nediket, xew ji çavê min awa dihat xwarê, ez diketim nav ciya, di sê gotinê xweş dihatin hişê min, min radibûm ji nav ciya min Dinivîsî. Wê demê ye, tê diçe. Rast e. Min dinivîsand. Niha pirî carina em bêjin îsal bendkî lê dikim, benda di diya Ez ê bira pêkeve, ez dikim nakim mesela ya serî bela dibe ya pêvajo em bêjin zêde zêde giran e. Bandorê dike. Bandorê dike li ser meriv. Ji ber wî em ê em vala nasekin em ê binivîsîn. Ê baş e mamoste can saeta te sed carî xweş. Bi rastî jî Tevlîbûna te ya bernameyê bawer bike em gelek pê keyfxweş û şad bûn û ez hêvîdar im ber temaşevanên me jî we eynî di wê astê de pê keyfxweş û şad bûn. Ez hêvîdar im ku di demeke nêz de tu bigihê tenduristiya xwe ya herî xweş û em ên hîn rojên pêşerojê de rojê xweş ew in ku pêşerojê mamoste can. Divê meriv hazirî û amadekariyek ji bo wê bike. Careke dî ez dibêjim tu ser sera ser çava te hatî, tu bûyî mêvanên bernama Rengên Hunerê, te bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi rastî jî te rengek pir xweş te dayê de. Heval Mehsûm gelek spas, malî hezar carî ava, Serhed can tu jî gelekî gelek destê we sax bê. Bavê xwe bi tenê nehêlin, hîn bêhtir hêz û moral û strana pê bidin gotin, bila ji hunerê pêştir tiştekî dî nehêlin ku pê eleqe derve bê. Belê temaşevanên hêja bi rûmet ez bawer im ku em vê hefteyê jî gihatine dawiya bernama xwe. Heyanî bernameke dî bi mêvanekê dî li cihekê dî min xêr û xweşî de li ser navê ekîba Rengên Hunerê û li ser navê ekîba Rengên Hunerê kameramana Hemîya jî ez gelek spas dikim. Mamoste can êdî em bi destê govendê bikin û em çûne heta bi ku derê. Em ê cotê xwe bajin. De kerem bikin. Têr nebû. Hûn ji govendê re hazir in hevalê kameraman? Hemî jî dikenin mil milê xwe hare dibin û têne. Tev tev. Têr nebû ji derd û xeyal û xeman Tevî canî heland rih li min nemayê Bas ez heyrana wan çavê te ma Derd û kulan bavên van behr û çemayê Bas ez heyrana wan çavê te ma Derd û kulan bavên van behr û çemayê. Rojê min hindik man ax gazî dike Canê şîrîn para mer û kur mike. Sal gelek dirêj in emir kin nike Mirin timî rast ez ray çi bike Roj gelek dirêj in emir kin nike Mirin timî rast ez ray çi bike Don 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 dirxan don dirxan Don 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 Quzul qurtû tetirxan Don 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 dirxan don dirxan Don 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 Quzul qurtû tetirxan. Donê bizinayê şîne Don dondirxan dondirxan Salê cote kartîne Zülqurtû tetirxan Yek dimre yek dimîne Don dondirxan dondirxan Xwey xêrê jê nabîne Quzulqurtû tetirxan Don dondirxan dondirxan Quzulqurtû tetirxan. Ez nexweşîm. Gewra minê min goyro were ser min. Li min, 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 li min. Ax li min, li min, li min, li min, li min. Tê rakey taka li hêvî bikeve ber min. Eger gundî û malî gotin ew kî bû ew kî nebû. Tiyê bêjî hekîmê loqman bû hate ser min. Li min, li min, li min, li min, li min, li min, li min. Ax li min, li min, li min, li min, li min. Ez xire malim yema. Ez bedewarim yema. Ah, ez bêkesim yeman. Donê bizina belleke, don dondirxan dondirxan. Serê qemşî bi xeleke Quzul qurtû te tirxan Pisîkê new new meke Don don dirxan don dirxan Derîyo çîr çîr meke Quzul qurtû te tirxan Don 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 dirxan don dirxan Don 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 Quzul qurtû te tirxan Yarî yarê yarê lê yarî yarê yarê Yarî yarê yarê lê Şelhê şînokê Şelhê şînokê lê Xort xapînokê Xort xapînokê lê Xem revînokê. Carek min gotî lê hîva me waye Du car min gotî lê hîva me yaye Rûgê esman da lê waye xuyaye Orta esman da lê waye xuyaye Derdê min kula min keşka keyaye Derdê min kula min keşka keyaye Yar yarê yarê lê yar yarê yarê Yar yarê yarê lê şelhê şînokê. Kirasê te melese hawerlê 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 Kirasê te melese can û can can qurban Mi dayî ber me qese hawerlê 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 Mi dayî ber me qese can û can can qurban Herçî yara wî tune hawerlê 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 Rebene ew bêkese can û can can qurban Rebene ew bêkese can û can can qurban. Kirasê te mezlûm e hawerlê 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 Kirasê te mezlûm e can û can can qurban Hûrik hûrik didrûm e hawerlê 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 Hûrik hûrik didrûm e can û can can qurban Herçî yara wî tune hawerlê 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 Ji her du dinya mehrûm e can û can can qurban Ji her du dinya mehrûm e can û can can qurban.